Dubare silav û kulav ji navenda radyoya Bûyer FM temaşevanên me li ser pêla 103.5 guhdarên me bi xêr hatina we tevda dikin. Ji xwe wekî me da diyarkirin ji destpêka sibê jî dê mêvanê me birêz Ednan Misewir Serokê Yekîtiya Ofîsên Eqarî li Qamişloyê dê mêvanê me be. Niha jî li gel min e di stûdyoya me de jî amade ye. Bi xêr hatî roj baş. Hûn jî bi xêr hatin, spas ji we re. Gelek spas birêz Ednan. Destpêkê hûn ji me re dest pê bikin bi diyarkirina kar û xebata we ya yekîtiyê, erkên we yê ku dikevin ser milê we de. Em spasiya we dikin ev derfetê ku hûn didin me, bi rastî jî bibûyîrin. Ev derfetê ku hûn didin jî ji bo xatirê milet yanî dema welatek tê avakirin divê tiştin ev saziyana ev radyo bê îzaa bê çi be divê karekî bide ser pî deynê ser milê xwe heta karibe em gavna bavêjin. Yanî wextê ku hûn tên carê her demekê dişînin dû me û dengê me dire temamê milet jî ew jî bi rastî gavek gelekî baş e yanî ji bo miletê me bi rastî jî em ji wê qirêja a enzîmê şofînî ê gemarî ê berê ketine nav miletê me di bera li Sûrî bera li Iraqê bera li ku be ji ber vê jî ev saziyana em karekî wilo dikin. Em ana ke Yekitiya Mekatibê Eqarî bi rastî jî ev heye belkî pênc şeş sal çêbûye em wek sazî gelkî jî em karekî dikin. Ne ser hema kirê tenê em disekinin wek dibêje Meclisa me jî heye xurfe heye medanî ew jî lijyan medanî ne ji bo xîlafatê eqarî yanî ji xwe pirê wê ekter yanî tiştê miheqed ê gelkî zehmet di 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 beled de îro erd in yanî însanekî tu nere berî 30 salî 40 salî xanîk hatî firotin ê firotî miriyê ê kiriyê miriyê ê din za çawa zar û xîlaf çêdibin fe em jî bi rastî jî kedekê didin hêdî hêdî em naxwazin miletê me yanî wek dibêje Divê milet tim bi mejiyê xwe bifikire ne bi destê xwe bifikire. Em vî karî Ev çend sal e? Yanî ev ji ji sala 2012 de bi rastî jî ez serokê Yekitiya Mekatibê Eqarî me û em kesin bê ratib bê tiştek wek teberre ji bo vî miletê xwe em jî fidêkar in wek kesê yanî wek însanê şoreşger. Erê ew li çiyan ê me jî em li vê derê em nahêlin mesela sal sal nacê car car nacê di mehê de belkî 15 20 xîlafa Em hel dikin dema 15 û 15 ew malbat rabin hevdû wê welat wêran bibe em ji bo vêna jî nehiyek însanî em li ser disekinin em karê me wilo. Birêz Ednan aloziyek bibêjin di aliyê seken de wek Izmet seken li Qamişlo çêbûye. Tedbîrên we çi ne? Sedemên vê yekê çi ne? Ji xwe dema çi beledê xweşbûn tê hebe Eman tê hebe tişt hebe ma çima xel narevin narin Himsê narin Hemayê narin Dêrê narin Reqayê delalet ino miletê me yanî em nabêjin ke miletê Kurd tenê bera biborîn miletê Kurd Ereb çi kesê di vê mintîqa me de ji xwe ewana jî însaniyeta wan hebkî zêde ye wek dibêje parastinek heye alem tê xwe lê digire ji ber vê jî wê ezemak çêbibî yanî ev ji ber vê na yana we çima alem nare Beledê din le'nu ezema nehya iqtisadî jî tê de hene û şertê heye û emanetê tune ye. Li vê derê alem tu nere li şara li her derê û yan temîna mewada heyî tişt hene. Ji ber vêna jî alem wê ezemet seken çê bê cibarî yanî. Û tedbîrên we çi ne wek îttîhad em bibêjin wekî yekîtî ji bo vê yekê hûn çi dikin? Kesên ku bê xanî mane bibêjin. Wellahî em bêjin em dikarin xaniya ji xelkê re bibînin. Yanî em jî wextê dema yek tê cem me em nerin meqtû em bi bi mekatiba re diştexilin bi dera re diştexilin em teshîlata tiştê hebe em ji muwatin re tewîye dikin an a ev yek jê keda ev keda ginha we we dayê û hûn weşandî dû me ma ne deng dirin milet temamê milet jî divê em mileta jî hinkî wek dibêje em karibin alî hevdû bikin ma ew milet ge alî me neke em tenê jî nikarin tişkî bikin yanî divê piçik demîr bi xwediyê xanî re jî hebe em nabêjin bê demîr bes divê ez ema hanê de Divê em giş alî hevdû bikin. Ti nere temamê alemê dijî me disekine. Xwediyê xaniya jî divê hinkî alî me kin. Em giş alî hevdû kin. Em tenê nikarin bi rastî tişkî bikin. Divê em giş alî hevdû bikin. Baş. Baş e. Ez bêm ser babetek din. We biryar derxistibû wekî Yekîtiya Ofîsa Eqaran min bêjin ku nirxê kirîna xaniyan li Qamişlo qatê erdê min bêjin tabqê erdê bi 25,000 lêreyên Sûrî be. Yê qatê çaran tabqê çaran bibêjin bi 15,000 lêreyên Sûrî em behsa kirê dikin ji xwe. Ev biryar çi lê hat? Çima kesek li gorî wê tev nagêre? Bihabûna yanî wek dibêje mirina perê Sûrî yek jê ye. Û miletin jî hene kesên hene yanî piçkî wilo kesên madî ne di pêş meror diftilin di di cemîê saziya di dera digerin wilo hene lakin em ke Yekitiya Mekatibê Eqarî ew biryara me derxistî em hîna li ber wê biryara xwe ne û li pişt wê ne jî em nabêjin em nikarin herin li deriyê alemê xin û em wana bên û rajin em xelkê sûn bidin û ev xanî te bi çi girtî te çawa kiriye bes dema wextê şekwe çêdibe tê cem me em li ser sekinin Û me gelek jî di mehna dibekî çar û pênc kes em wek dibêje em vedigerînin, em heqê wan wa vedigerînin, ew em kiriya em ew mehê wan em zêde dikin. Ema em herin li mala bigerin beledekî mezin em nikarin û em dengê xwe di vê di riya we re jî di riya wek îzaa we re em dengê xwe didin temamê alemê wek dibêje îtîhadê me vekirî kî tê şekwê çî dike em hazir in li ber wan. Ew girêbest an ku eqda ku yên kirîn û yên kiriyê û yên qaîde ku yek ji xebatên we ye em bibêjin. Çawa hûn wan eqdên xaniyên kiriyê kirê û yê qaîde yên ku tên girêdan hûn çawa li ser disekinin di yekîtiyê de? Ê wela ew bi xwe yanî çi ev kaxitê tên cem me bi rastî yê ke em xitim dikin li cem me tên cem me dema xîlafek çêbe tiştek çêbibe ê tê cem me ge ew ji cem me xitimkirî bin em ser wa sekinin û car car nacê jî belkî hinek jê nizanibin jî dûrî me dikevin ribema hinek behoriya wan kêm hinek tiştin hebin carna jê ew em wek biryarek li cem me heye em ser wan nesekin lekin em tev wilo jî em li ser wan disekinin. Do em li Nahiya Şerqî jî me civînek çêkir û wek dibêjî ji bo mesela yanî xaseten ji bo kirê ji bo mesela kirê em biryarekê derxin îhtîmal sibe jî civînek me de heye belkî em karibin bisebitîn wêna ge em karibin kesê ge yanî zêdetir tecawizê bike di vê mesela kirê de belkî em nok cezakê derxin ji pera belkî hebs be belkî yanî em nikarin ana ez bêjim ema sibe înşallah wê biryar belkî pê derkeve jî. Ez bêm ser babeta kirîna xaniyekî li Rojava min bêjim bûye mîna xewnekê ji bo kesên ku li Rojava dijîn bi sedema bilindbûna nirxê eqaran. Hûn wekî Yekîtî ji 2012 an wekî te da destpêkirin ku we dest bi kar û xebata xwe kiriye tu tu planên we ji bo vê yekê hene ji bo ev yek bê çareserkirin em bibêjin? Ê walla em mesela em em karibin em em karin xaniya kir em heqê wa daxin ez dibêjim zehmet ne ki xanî bilind dibin pere dimirin yanî pere dimirin yanî welatê şer tê çê dibe perê wê jî namînin pere dimirin xel dûr dikevin ji ber vêna jî xanî biha dibin yanî ana giştik bayê hêdî hêdî alem tu bike neke ana xaseten di vayê dema dawî di dema dolar û lopiçkî li hevdû ket jî xanî gelekî jî Yanî xanîk heqê wî 20 melyon bûn niha em dirin dibê ka 40 melyon. Tu nikarî jî zorê li xelkê bike. Ê îhtîmal demek xweşik nêzîk em hêvî ne yanî ge istiqrarek çêbibe ma wayî li Kurdistana me Iraqê we ana ez bê qey kesek bê xanî nemayî. Li vir hisret bi rastî jî ne ge nû me nû xanîkî bikir. Hisretek em têk em xanîkî bi kirê dijîn û welatê me yê û em lê çêbûn û ev 50 salê me 100 salê me ge em li vê derê ne. Dema mero bê xanî bijî wê hebkî zehmet be. Lakin Îhtîmal bernamecên hene wilo di demek nêzîk de heger cew vê derê dinya xweş bibe jî wê wek dibêje mesakin çêbibin û karek me ji bo wilo kir jî û kesên hatin ke em wek dibêje karin mesakina çêkin û biwezînin cahiz bikin û ser meh bi meh bidin xelkê ê lakin ev toşa serê kaniyê derket û xêr derket hinkî sekinandin piçkî çêbû lakin em hêvî ne Wê ewana car dî vegerin cî yanî têkilîk me xweşik bi hevdû kir û me erd dîtin û me hazirî kir ev toşa çêbû. Xwedê Teala Erdogan newefeqîne em çi Belê. Em behsa tensîqa we bikin hûn û yekîtiyên em bêjin hûn û xwediyên mektebên eqarî, xwediyên ofîsên eqarî tensîqa we bi çi awayî ye hûn çawa îşrafên bêjin li ser karên wan dikin, çawa rêveberiya wan dikin? Em em wek tamîma derdixin, kaxeta derdixin dema tiştek derdikeve. Em wana dibin li mekatiba yeko yeko digerînin û navê mekatiba jî li cem me heye û car carna jî di riya va qenewata re, di riya televîzyona re, di riya dera re em car dî jî tiştna digînin wana û civînê me jî çê dibin car carna jî em em wa mekatiba em nikarin bê mekatiba em li gişa digerin meselan sed mekteb tê 150 mekteb tê 75 tên em bi hevdû re Wek dibêje em tişt naçin û li hevdu diwezî û telefonê me jî hene. Yanî ana telefona me li cem temamê mekatiba heye çi tiştê hebe ji me istifsar dikin em li wan ve digerînin wek dibêje. Ez bêm ser babetek din. Çima xwediyên dikanên eqarî min bêjin li gorî biryarên we tev nagerin? Di warê nirxê kirê û qaîde de. Mana hûn rêxistinek in em bêjin hûn aliyek tenzîm in ji karê we re. Çima paşguh dibe ji aliyê we ve? Yanî ke qesda te ino kirê zêde dikin û Belê. Ê na ma ev milet yanî tim mesela însaniyetê ye ema xwediyê xanî jî wextê gidner ana em ê bêjin belkî hezar xanî hene ê dane bi kirê ew kesana yanî gelekê cara ez ji war dibêjim dema tên gel min buha dihisin jî wilo wek em tenbîhekê din wana ino tu hesabik xanîkî te jî tune yanî piçkî divê nehiya teban xanî biha bûne û heqê wana wek dibêje bi bi Bûne 50 milyon, 100 milyon tu bê biqarînî nehiya bihabûnê tiştek e, nehiya însaniyetê tiştek e. Yanî hinek jê jî û gelek jê ana heta niha hene si'rê wana meqbûl in zêdetirî sihî 20 û 50 nadin alîkariyê dikin û hinek hene ceş'in yanî karin xwîna xelkê jî bimijin. Divê milet yanî piçkî însaniyet li cem wî na çêbibe. Ma çima kesên ji me li van de dirin Ewropa tinde re alîkariyê wan dikin. Ê ême jî wextê ev mileta giş dev ji vê derê berde ma ew xwediyê xanî ji çi re ye. Ê ceşaet hinkî heye lakin miletê kesê ceşe bi divê mero jî piçkî silta mero hebe bi silta em ser bisekin û ana di dema nêzîk de jî ez dibêjim em ê biryarkê derxin em ê hepkî wilo bi hişkayî ser bisekin. Baş e yanî kesên ku nirxên bijin kirê buha dikin wekî îtîhad hûn çi derheqê wî distîn muxalefet bi yan hûn çi dikin? Muxalefe yanî ez wek dibêjî dema ki tên cem me geleka jê di mehê de wek me got çar û pênc yek tên hinek jê nayên dema neyên neyên ema em ji wana re meselen yekî 600 hezar daye 600 hezar li em ê bêjin ser şeş meha em car dî vedigerînin ser sihî du meha sê meha jêr zêde dikim û ez xitim dikim û ewa tê dixanî dimînin û kes nikare wîna derxijî. Lakin ana belkî em biryarekê pê bistînin em bikin cezak malî heta çi be divê wek em tev de sazî bi hevdû re em karibin wê biryarê bistînin ez tenê nikarim wê reqemê bêjim bê çi be sibe înşallah sibe di sibe derdikeve û belkî em biemimînin jî di nav alemê de ê tecawizê bike em karibin em hinkî li ser bisekinin. Baş ez bêm ser meseleya xaniyên qaîde ku bi dolar girêbesta wan eqda wan tê girêdan ne bi lêreya Sûrî. Her wiha bûye şertek di navbera her du aliyan. Hûn ji vê meseleyê çavdêrin in bijin hûn çi dikin di vî alî de? Ew jî do me hat nîqaşkirin ino em bikin bi dolar bi hîn ew jî biryar derneketiye. Lakin ez dibêjim em ê bikin bi dolar bi bi euro bi perê Sûrî bi çi îtîfaq kirin li ser li ser pelik çi danîn wê ew bi firotin bi rehen bi kirê bi çi danîn wê ew wê ewaya bi hîn bes biryar pê derneketiye. Yanî hûn ê biryarekê di vî alî de. Divê derkeve yanî wextê biryar hebe ji bo me rozane bi tune be em wilo cem xwe deynîn jî wê hinkî kêmasî be yanî di heqê me de. Baş e, planên we çi ne wekî yekîtî em bibêjin ji bo ev îhtîkara ku çêbûyî di alî projeyên Sekendul Qamişlo? Ê walla tim jî ma em nikarin zorekê li alemê bikin bes em karin dema yekê tecawizê bike em karin wîna ceze bikin. Em tim jî ban dikin miletê xwe yanî bera ev xwediyê xanya bera piçkî wilo demîr em nabêjin bê demîr in bera demîr û însaniyet li cem wana hebin yanî hema bera hesêbî di va salekê di sala de Ev xaniyê wan e. Piştî ku weda xweş bibe bera bidin mehê bi 10,000 dolar jî car dîne gelkî meşkilê. Ema ana mero alî hevdû bike û mero bêhê hevdû. Mero nehêjayî tişkî jî. Lakin însanê ceşe di dinyê di temamê dinyê de hene. Ê çiqa em karibin wana kêm bikin dema bi xweşî kêm bibin wê kêm bibin. Kêm nebe em mecbûr in wê çaxê em hinkî hişkayî jî bi war bimeşin. Ez di bîra guhdara dibînim mêvanê me birêz Ednan Misewer. Serokê Ofîsa Yekîtiyê ya Ofîsên Eqarî, Yekîtiya Ofîsên Eqarî, kesên ku nameyan jî çînin tev de jî gazinan dikin ji bo kiriya buha. Gelek silav ji bona we tev dan. Yên bixwazin peşdarî me bin numerê me diyar in 429 101. Her wiha numera me yê WhatsAppê jî ji bo tevlîbûnan hûn dikarin peşdarî me bin. Ez bêm ser meseleya em bêjin heger pirsgirêkek di navbera xwediyên xaniyan û kirêçiyan de çêbû. Ofîsên we hene ji bo çareserkirina van pirsgirêkan? Li canê we hene li ser vê yekê disekinin? Çi bi yanî ana gelekê tişta dirin xelk gilî li mehkemeyê dikin ji mehkemeyê tê cem me. Em dibêjî heta em ser sekinin û ew qerara ku em distînin ewayayî jî û mekatibê me Yekitiya Mekatibê Eqarî vekiriye 433 723 ji saet neh û nîv hetanî saet yek û nîv û ji pênc hetanî heşt, neh, deh carna jê li gor cew dimîne. Em em wek dibêjin mekteba me vekiriye. kiriye û li jiyanê me hene her çarşem jî ev xîlafatê çêdibin em li ser disekinin û em wana hel dikin jî bi razîbûnekê bi xweşbûnekê. Car carna jê meselen belkî di mehekê de 20 xîlafê eqarî tên cem me belkî em 15 hel dikin pênc dema razîbûna wa tune be em dihewilîn mehkemê û em tim jî ji war dibêjin em divê kesek xîlafê xwe nebin mehkemê lano li mehkemê di axirê nek mehkemeyê em kêmas em mehkema xwe kêm dikin di axirê mihamiya digirin pera didin ê me em belaş dişixulin. Em kulma hunerek belkî weslekê bi hezarî 2000 wereqe wê li xurfê bidin tişkî di tune belaşê melî milyarek wereqe jî em ji war vegerîn giş belaş em tişkî ji kesî nesîn beynema mihamî dema dire sed milyonî bistîne serê sedî niza çi qesî distîne yanî em vêna em dixwazin miletê me kengî bê mekatibê me vekirîne em wek dibêje deriyê me ji war vekiriye. Belê. Serweşanê guhdarek bi navê Cîhan ji xwe dibêje heseb merif têbîne wel mewad el mustemele fîha mû nîzamiyê ya rêt yixefûna li hada şî xelî la yekûn mexşûşê min el min mewad el bîna we nîzamiyê min cemî el newahî rah tkûn el esar aliyê keman heq şer'î li sahîbuhu. Gelek spas bona kesên ku Nameyan rê dikin bona me. Roj baş roj baş ji bona we. Dubare dibêjim kesên ku bixwazin peşdarî me bin dikarin di riya telefonê re jî tevlî me bin. Ji bo mesela wekî cîhan jî dayê diyarkirin bo mesela dibêjin dalî mewadê bîna Ê ne baş dikevin ê ne. Ew şixulê yekitiya muqawilîna ye. Em mewa çi dikevnê çi nakevnê em ê me em nikarin bêjin ama Yekitiya Miqawilîn ew li ser disekinin, ew jî sazî wek saziya me ye, hevalê me Macid Cima ew jî li ser disekinin û kesin pêr hene. Ew wê çaxa wilo bi heqê xelkê ew ê dikirin, ew ê ser muxetet dikirin, ji heqê wan carê tişkî şaş bibînin herin gilih bikin em ka ew yanî ema ê me çi mewad ketinê neketinê dê ew em yanî ê me dikirîn û firotinê de xîlafatê eqaîd de. Ne ji erkê we ye. Mewad îşê me jê tune çi ketê neketê ew ne şixulê me ye nikarin. Ez dixwazim vê jî bipirsim, gelo di nerîna te de hebûna biryaran, biryarên li gorî wê em bêjin bên tevger çêbibin bêjin biryarên rêxistinkirina tevgera kirîn û firotinê di aliyê eqaran de gelo di nerîna te de giring e ku biryarên wisa hebin li gor wê biger tev bigerin xwediyên ofîsên eqarîn bibêjin? Wilo xwest bidixwînî. Em bêjin qewanînên lazim hebin li gorî wê em bêjin emeliya bey û şîra li gorî wê xwediyên eqaran li gorî tev bigerin. Qewanînên lazim ana çi kesê dema xanîkî difiroşe li eqdê li mektebeke eqarî çêdike û ji xwe tê cem me jî em jî ca wê çaxê li ser disekinin Yanî ke ewraqê wan ne nîzamî bin, kaxetê wan wek dibêje ne nîzamî bin, ew erda ne nîzamî bin, ew şiqe ne nîzamî bin, em li ser nava qeîn ticarî gine. Ema yê ker şixulê xal û xwarzê li cem me nameşe. Gelek car hinek tên dibê wilo em kaxetê wan naweqî. Ê gem biweqînî ji bê em hebkê xwe pêr biteebînî ji bo gelek caran nesb û ihtiyal çêdibe hinek xanî ne ê wan in, hinka firotî, firotin hinekî di jî. Ema we dema tîn. Dema tînin em xweşik li ser disekinin. Alem bi milyona ya yanî ew çar wereqeyek dane hevdu belkî di saetekê de yek fenekê li yekî bike û birre bi here derkeve Kurdistanê derkeve Ewropa derkeve dera pere em li ser disekinin. Û hinek hene ji xwe re wilo berranî dikirin tedî fewda çêdibe ew îşê me jê tune em li ser karê wan nasekinin. Baş e. Spas bo te ku tu tevlî me bû. Em di gotinek dawî ji te bibihîzin nameya te bona xelkê bona xwediyên ofîsên eqarî li Qamişlo. Ez jî spasiya we dikim û mekatibê me yê eqarî jî bi rastî jî dema heqê xwe distînin ew jî gerek li ser bisekin ne hema bên eqdekê çêkin rajin çar werqa têxin bêrîka xwe de sibe ey muxalefe çêbe ey şaşî çêbibe em xwediyê mektebê nas dikin ew kesê ki wa pera birevîne derkeve derve ew xwediyê wê mektebê em wî ceze dikin em mekteba wî digirin em wî dixin hepsê de em wa perî wî navedigerînin divê li ser bisekin li ser ewraqa tişkî wilo fewdawî neke em karin wilo bidin xuyanê kirin. Gelek spas Birêz Adnan Misower Serokê Yekîtiya Ofîsên Eqarî li Qamişlo bo mêvanê me. Spas bo hatina te jî. Guhdar û şopînerên me piştî vê navberê xeleka xwe ya gulava sibehê bo re berdewam dikin. Spas ji we re jî em spasiya dikin.